Keçeke ji Kobanê di spora kick boksîng de bû qehremana Sûriyeyê. Sandrella Kunno ya 14 salî ku ji gundê Til Xezalê yê herêma Kobanê ye û li Himsê dimîne li ser asta welatê Sûriyê yekem di spora kick boksîng de derket û bû qehremana komarê li Sûriyê navê xwe wisa ye li Sûriyê. Sandrella di sala 2019 de jî xelata zîvîn li ser asta Sûriyê di kick boksîng de wergirtibû. Niha Sandrella xwe ji bo qehremaniya cîhanê ya kick boksîng de amade dike. Qîza Erfê Bêşoma ji Kobanê me ji gundê Til Xezalê ne. Bi heft sal em hatine Hims. Hê sal em li Nehom bûm neçê Himsa fêda han musêqeyê dixim û û riyad li kickboxing. Bo sê salan ez xwe derb dikime kickboxing. Salî çûnê ez derketim min fitiye ber û hê sal ez derketim min dehebiye ber û ez ên xwe hazir dikime bê du mehan ser butûlt li elem. Ez şikir dikim muderribê xwe Basir Şbîb û dê xwe û bavê xwe li in û min re sekinîn û min şeje dikirin.